د سالên 2013 û 2014 da xelkê bû çend mehan berî têkçûna hikûmeta wî demî ku Rûsyayê piştgiriya wê dikir, xwepêşandan kirin ku bû egerê kuştina pitirî ji 100 kesan. Piştî 7 salan heya îro golanên Kîyev aram in, tevî metirsiyên dagîrkirina Rûsyayê yên niha. Di çalakiyek mozexanê de ji bo bîranîna vê serhildanê ku bi navê şoreşa meydanê yaxud şoreşa rûmetiyê tê zanîn, çalakvan dibêjin ew hêjayê qurbaniyan bû. Якщо порівняти 14 Piştî şoreşa rûmetê civakeke sivîl ya çalak ava bû. Niha mafê me bi yasayê tên parastin kes ji bo nerînê te tenagrin. Di bîranînekê de nêzîkî cihê bûyera sala 2014 de rûniştvanên Kîyev dibêjin aloziyên li ser sinûr û pevçûnên Demkurd ji mêj vebûne metirsî. Lê niha ku hêzên Rûsyayê Ukrayna dorpêç kirîne, tundutîjî di van rojên dawî de zêde bûne. Xelk ditirsin ku hêrişek ya Rûsyayê nêzik e. Напевно, mozok adaptovується. Tirsê hişûbîrên me da gîr kiriye, ji ber ku tu nikarî nava tirsê da bijî. Em digel vê rewşê rahatîne. Lê dihî di nûçeyan da digot, hêrişek li ser baxçê zarokan hatiye kirin. Min kurek divî temenî da heye û niha ez gelek ditirsim. Rûsyayê got ku ew dê hêzên xwe ji deverên ser sinûr vekişîne. Lê wezareta wî ya derve roja pênşembiyê got Mosko ji bo tedbîrên teknîkiyên leşkerî amade ye. Dewletên Rojava Rûsyayê tawanbar dikin ku newehiyan dike. Dema dibêjit wê leşkerê xwe vekişîne. Di dema ku amadekariyên şerî dikin. Rûsya çendîn caran ji NATO xwestiye ku bi awayekî yasayî gerantiyê bide ku rê nede Ukrayna beşdarî hevpeymaniya leşkerî bibe. Lê rêberên NATO ev daxwaza red kirine. Di vê navbirê de pêlên niştîmanperweran li golanên Kîyev diyar dikin. Hin kes dibêjin ew ji aliyê derûnî ve xwe amade dikin. Hin şirovekar jî dibêjin ji şerê cîhaniyê duê û hirve ev dikare bibe şerê herê metirsîdar ya Ewropa. все може бути насправді. Ehtimala her tiştekî heye, niha amadekariya çalakiyan li dijî me dikin. Lê em jî li gorî sala 2014 bêtir amade ne. Ew çak dibêjit ew beşdarî serhildana sala 2014 bû. Di dema xwepêşanderan berxwedan kirin. Ew serbilind bû, lê ger Ukrayna ji aliyê Rûsyayê ve bête dagîrkirin, bê harîkariya navnetewî, hêza Rûsyayê nikare were rawistandin.